What is this? Maya's heart. Xanima Mêhrîgul Torson nihêniyek pir bi êş û azar ji zarokên xwe veşartiye, ew jî rastiya birayê wan Muhennedî ye. Sometimes you ask mom. Hindek cara dipirsin, Dayê em sê ne, ku birayê me yê dî? Dema ew mezin dibin, ez dê bêjime wana we birayek hebî ku bi destê hikûmeta Çînê hate kuştin. Xanima Torson di vê pertoka bi navê Çi hatiye serê min çîroka xwe parve dike. Xanimek Uygurî ku xelka herêma Şîncan ya bakurê rojavayê Çînê ye û bo temamkirina xwendina xwe çûbû Mesrê. Li wê rê şî bi zelamekî Mesrî kir û sê zarok bûn. Li sala 2015 wê seredana Çînê kir da dayik û bavên wê zarokên wê bibînin, lê jiyana wê serûbin bû. Ew dibêjit, Li balafirgehê polîsan zarokên min ji min standin û ez birim. Tip my mouth. Wan devê min best kir û kulavekî reş kirine serê min û destêt min kelepçe kirin û ez ji balafirûgehê birime zîndanê. Fergus Shiel, lêkolerê nêvneteweyî dema çîrokeke hevşêwe bihîstî projeyek rojnamevaniyê ya nêvdewletî da destpêkirin. Li gor wan belgeyên hikûmeta Çînê yên ku derketine û gihiştine civaka navneteweyî li ser komelgehên nepenî yên girtîgehan û kesên bi zorê desteser kirîn. One of the quickest ways you can get yourself. Yek ji rêkên herî bilez ku tu bikarî xwe bigehîniye kampên binçavdêriyê de te pasport hebît yan jî ji derveyî welat vegerî. Çendîn welat di nav wan de jî Amerîka danûstandina Çînê digel Uyguran bi cinosayd bi nav dike, lê Çîn vê yekê red dike û dibêje şerê tundrewan dike. Ji sala 1990 heta 2016 bi hezaran bûyerên peywendîdar bi terorîstên tundrê ve û birîndarbûna bêgunehan û zirarên mezin çêbûne. Ji bo armanc girtina van bûyeran, hikûmeta Çînê siyasetek dirust û bihêz bo bicihkirina parastina Xinjiang. Xanima Torsan xwedî nerînek cuda ye, ew sê mehan di girtîgehê de bû berî polîs wê berdin û gotinê zarokên te nexweş bûn, heta niha jî ev yek wê diêşîne. Your son Muhannad. Gotin min, kurê te Mihemed evê spêdê mir û me termê wî bire Sorxanê. Min gote wan çawa kurê min mir we êxistiye Sorxanê de ma ice cream e. Pirça min tiraşîn û ez eşkence kirim. Xanima Torsan dibêjit polîsan sê caran ew girtiye û bi elektrîkê eşkence daye. Bi harîkariya balyozxaneya Mesrê û zelamê wê piştî sê salan li Çînê ew rizgar kirin. Ew digel her du zarokên xwe hate Mesrê û pişt re hate Amerîka da behsa serhatiya xwe bike. Ev karê wê we li medyaya CGTN kir ku raportekê belav bike. Dayika wê îşare bi wêneyekê dike û dibêje ev e moz e, lê ew bawer dike Muhenned sax e. Torsan dibêje hikûmeta Çînê malbata wê neçar dikin ku wê bêrûmet bikin, lê bo wê ne girîng e. Dema ew li girtîgehê bû wê bi Xwedê sond xwar dema ew derkeve ew dê baxive û bibe dengê wan kesan ku hêj di girtîgehê de ne. Raporta Elizabeth Lee, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.